98 Para belgeya Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet meger ewên nebawer li nav mirovên nivîsîna pîroz de û ewên ku hevala ji bo Xwedê peyda dikin waz lê netînandin ta ku ji bo wan belgeyek zelal bêt peyamberek li bal Xwedê we perên pak kirî bixwînît ku tê de nivîsîna durust heye û li yek cuda nebûn ewên ku nivîsîna pîroz bi wan hatibû dan ta ku piştî hindê ku ji bo ewan belgeyek zelal hat û destûr bi wan nehatibû dan xêncî ku Xwedê biperestin û ji dil ve dîndarê Xwedê bin, serrast bin û nûbêja bikin û ew xêra ku ji bo wan hatibû diyarkirin bidin. Ew e dînê durust e. Ewên ku bawer nakin li mirovên nivîsîna pîroz û ewên ku hevala ji bo Xwedê peyda dikin dê nav agirê cehenemê de bin. Bo bêdawiyê dê li vê derê bimînin. Ew li nebaştirîn rih teberan e. Bi rastî ewên ku bawer dikin. dikin û karên durist dikin. Ew li bêhtirînê rih tevera ne. Padaşê wan li bal Xwedanê wan e. Baxçeyên bê payan in ku çem li benda diherikin û ew dê ta ku bêdawiyê li wê derê de bimînin. Xwedê digel wan keyfxweş e û ew jî digel Xwedê keyfxweş in. Ew e ji bo her kesê ye ku li Xwedanê xwe tirsiyaye.